هەشتمین سالڤەگەرە ڕزگارکردنا کۆبانیا ڕۆژاوای کوردستانê ji dest çekdarên Daişê derbas dibe. Pazê Eylûna 2014 çekdarên Daişê ji sê aliyan ve êrişî Kobanî kirin. 134 rojan şer û pevçûnên giran bi piştevaniya firokeyên Amerîkayê di navbera hêzên Kurdî û çekdarên Daişê de li nav bajar berdewam kirin. 22 meha 2014 li ser daxwaza Serok Mesûd Barzanî Parlamentoya Kurdistanê bo beşdarîkirina pêşmerge di şerê dijî Daişê de li Kobanî biryar da. 26 mehayekê çileya 2015 bajarê Kobanî bi temamî ji dest çekdarên Daişê ve hat rizgarkirin. Lê bajarekî wêran ku pirraniya nîşteciyên wê derbider bibûn. Piştî 8 sala rêzgarkirina Kobanî Tawê rehma Xwedê li şehîd bê bi her kesekî zarar kirî bê Xwedê sebrekê me giyane. Kobanî dengayeke mezin ra dirmist bê. Bîterê dengayê hane û ji vaxtê de jiyan dike ew tehdîda Tirkiyê û tehdîda rojane çi bi medya bi rê medya re çi bi rê em bibêjin konferans û kongre û di xilalî têkiliyên Tirkiyê bi mersila dewleta Rûsya ra yan jî bi dost û alîkariyên wî dike. Şer û pevçûnên hêzên Kurdî YPG û pêşmerge dijî çekdarên Daişê li Kobanî. Şerê kolan bi kolan û mal bi mal bû. Hemû çekên giran di şerê Kobanî de hatin bikaranîn. Şerê Kobanî bo Kurd şerê man û nemanê bû. Piştî 8 salan ji rêzgarkirina Kobanî ji terora Daişê bi alîkariyan pêşmergeyên Kurdistana Iraqê û peymana navdewletî ku Kobanî rêzgar bibe ji terorê û xelkê Kobanî vegerê ser erd û milkê xwe û welatê xwe lê mexabin piştî 8 salan bahîr û Kobanî ro bi ro vala dibe ji xortê wê ji kesên ku akademîsyon hîro Kobanî vala biye. Kobanî tevî golê seranserî cîhanê bû sembola berxwedana dijî teror û destpêka şikandina Daişê. Lê ev çend salin ji ber tobarana Tirkiye dinale. Her wiha xelkê vegeriyayî di rewşeka aborî zêde xirab de dijîn. Lolo Xan Rûdaw